Piştî civîn û xebatên berdewam, Komîteya Berfireh a Peymana Civakî reşnivîsa peymanê pêşkêşî Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser kir. Di du salên dawiyê de Komîteya Berfireh a Sazkirina Peymana Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek civîn ji xelk û pêkhateyên herêmê re li dar xistin. Doh komîteyê civînên xwe yên ji bo şîrovekirina peymanê bi dawî kir. Di civîna di civîna dawiyê de ku li hola civînan a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dar ket, 158 endamên Komîteya Berfireh a Peymanê tevlî civînê bûn. Di civînê de 99 xalên peymanê hatin nîqaşkirin û forma wê ya dawîn hate danîn. Piştre reşnivîsa peymanê pêşkêşî Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser hate kirin û tê pêşniyarkirin an jî tê pêşbînkirin di çend rojên bê de were erêkirin. مناقشة هذه المقترحات وتعديل بعض مواد. Di roja dawiyê de pêşniyarên ku hatibûn hatin nîqaşkirin û di hinek madeyan de guhertin pêk hatin. Guhertin li gorî pêşniyaran pêk hatin da ku nêrînên tevahî gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê de hebin. Piştî pêkanîna van guhertinan me reşnivîsa Peymana Civakî pêşkêşî Encûmena Giştî kir da ku were pesendkirin. Piştî erêkirina Encûmena Giştî dê Peymana Civakî bikeve qada pratîkê. يتم تطبيق هذا العقد الاجتماعي بعد مصادقته من المجلس العام.